Êvara Badînan, Xweşhalîn careka dî em wîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameya we ya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane radbîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesan e. Bo yekî li bêrî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên berêz ev rûk em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Mazin Mihemed Seîd qaymiqamê qeza Sêmêlê. Ane ya Xwedê yê babetê me yê ev rûk e. Dê ser wê çendê bîtin ka qeza Sêmêlê û ew kêşeyên wêrê qeza Sêmêlê ew xizmetguzariyên wêrê qeza Sêmêlê firokxana ku dê li Sêmêlê hêre danan ku dê bajêrê Dihokê jî bîte xwedanê firokxanê. Hejmareka pisyarên wekî van e ya Xwedê me yên amade kirîn dê ji mêvanê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şêne bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî Her pirsyara heve hebîtin dê gehîte mamostayî. Mamosta Mazin destpêkê tu gelek gelek bi xêr radî ser sera ser çawa ev rû bo êvara badîna. Zor spas, ez jî pê xweşhal im ev rû ke li studyoya hewe amade bûyî bo hindê şirovekê bideyne ser wez'ê qeza Sêmêlê şilayê xizmetguzarî ve û şilayê her rûyekî dî ve. Mamosta, qeza Sêmêlê em bêjîn berfirehiyek û deşteka gelek ha mezin bi xwe ve girtiye. Yanî tebîî berê bajêrî jî em hemî dibînîn. Yê keftiye wêrê çeş avedankirinê bîtin ji hebûna kargeha bîtin ji meşrûên mezin bîtin cihêt a kinçîbûnê û heta dîmayê. Dê kêşe û arîşên xwe jî hebin yanî bes evê em bêjîn va kêşe û arîşên hosayên mezin û vê berê xwe dana bajêrî bi wêrê hewe çawa şiyaye hîn xwe lê bikene xwedan. Çimku belku berî nûke salên em bêjîn heta 2003 ewê jî bajêre li vî rexî bû. Dihok û avedankirin li vî rexê bû, lê vê gavê berova jî lê hatiye, berê me hemiya hosa keftiye û bo rexê Sêmêlê û xwartir. Belê, tebîî ya eşkera ye, yanî nêzîkbûna Sêmêlê bo Dihokê, yanî bûye egerê hindê. Wekî sinûr hesêb ke nema hema. Em gelek cara birader dibêjin ku Sêmêl yanî ya berz e bû ji ber hindê ku gelek ya nêzîkê Dihokê ye, bes hemî gava me berova jî ya gotî, me yê gotî nêzîkbûna Sêmêlê bo Dihokê îhtimal e yekê ji wan egeran e Ku pitir hikûmet pîtedanê qeza Sêmêlê biketin û pitir yanî egerekê hindê ye ku pitir pêş bikevîtin. Hikûmet jî projeyê mezin û yê giring yê ku ku binê bunya tehtî bû bo parêzgeha Duhokê gelekê li Sêmêlê têne danan. Dîsan kertê taybet jî bi şêweyekê berçav berê xwe daye Sêmêlê ku projeyê xwe yê xizmetguzarî û yê akincîbûnê û yê weberhênanê li Sêmêlê ava ket. Eger Sêmêlê li nêzîkî Duhokê neba îhtimal e Yanî weberhênerekî amade nebû 100 milyon dolar yan 200 milyon dolar li projeyekî xizmetguzarî bidetin. Eger meselen dibêjin 100 kîlometre ji Duhokê dîr e. Belê ev rûke nêzîkiya wê bo Duhokê ya welê kirî ku weberhêner bêtin heta 100 milyon dolara jî li projeyê xwe serf biketin bo hindê ku xizmeta qeza Sêmêlê biketin. Hikûmet jî taban piştevaniya yanî ekîd ya hikûmetê ji bilî van du salê di qeyranê eger ne hikûmetî ji kêmtir xemî nekiriye bo hindê ku projeyê xizmetguzarî li Sêmêlê bêne encamdan da bi şêweyekî ciwan û rêkûpêk bête pêş û ew pêdawîstî di gelekê di muhîm û yê di giring bo xelkî bihêne dabînkirin. Zor can e. Mamosta em beyîne ser babetê herê giring û ku evrûke li ser hizir û bîrên hem bijîn hemî xelkî ye. Dema behsê qeza Sêmêlê, qaymiqamiya Sêmêlê tête kirin ew jî firokxane ye ku Ev ez şîn bîjme te çend sal e behs û bas li ser vê firokxaneyê gelekî bi germ û gorî tête kirin. Me gelek cara wekî em kurdî dibêjîn bihar hatiye çûka me gotî ha ha çêbû dîmayê paş ve çûve. Firokxane geşte kîrê. Çi li vî xelkî hat evê ku wextekê digotî ew eger e heta firokxane karê wê bi diristahî neyête kirin çinku erdê xwe zevî û zarên xwe radestî hikûmetê nakin. Çi lê hatiye ev babete? Me çi qeyran tu yanî tu wê xalê da nemayne yanî Hatine qerebûkirine û xelk. Xweşbextane tebîî yanî hindî girêdayî bi me ve wekî kargeriya deverê tenha babetê arîşêt cotyara û melaka wan gundî diketîne ber projê firokxanê peywendî bi me ve bû wek firokxane bi xwe şilayê hunerî ve û şilayê serperiştiyê ve wek proje ser bi encûmenê wezîran ve ye. Bes ew kêşêt ketîne ber encamdana vî projeyê hemî ketine ber oka me de û em heta hedekê şiyayn xweşbextane hemî kêşêt wana çareser bikin. Erdê hatiye terxankirin bo firokxanê 6000 dönema erdî ye teqrîben. 6000 erdê yê dûnemî 6000 dûnema erdî hindek yê cûtyara bû ku girêbestê çandinê hebûn digel rêveberiya çandinê hindek jî milk e an ku mafê mayê têçûnê ye dîsan yê xelkî ye û yê hawlatiya ye yanî melak e tu yê erdî de divêt bêne qerebûkirinê. Qerebûkirina van e pêwîstî me bi nêzîka yanî pitir 6000 qit'a hebû parçeyê erdî ku tu bişêyî bideyê li gorey qanûnê û rênmaya. Heta tu vî erdî îtfa dikey em neçar bûn bên li daxilî Sêmêlê jî dîsan me emeliyeka dî ya kujandinê kir wek bajêrvaniya Sêmêlê ji bo hindê da em qerebûkirina vî cihî temîn keyn bo van melak û cûtyara. Em şiyayn xweşbextane rêja 12 li sedê wekî qanûn bideyne melakî û rêja 3 li sedê jî ev ê girêbesta çandinê hey bideynê. Ev e me ya bi dîmohîk înay û vê gavê hemiya qerebûkirinê di xwe yê wergirtî û vê gavê ya gehiştiye qonaxê tundê ku ew felah yanî ew cotyar û ew melakî senedê di xwe werdigirin ji bajêrvaniya Sêmêlê. Ev e carê xala yekê. Xala duyê me sê gund hebûn ew jî dîsan wek xelkê gundî bila gund ne avadan kirîbin bes me ew xelkê mehrûm kir ku biçîte wan gunda gundê xwe Mafê wî her wextê wî vê biçîtin. Yanî kurê gundê Muqabilê yan kurê gundê Serokaniyê yan kurê gundê Basitkê ev rûk hem me bêbehr kir ku biçîte gundê xwe gundê xwe parçeyeka erdî bi xwe li gundê xwe ava biketin. Em li wêrê jî hatîn em neçar bûn wan serok xêzana hemiya qerebû bikeyn. Taban lîstê wan hatine berhevkirin 705 serok xêzan bûn yê di van her sê gunda. Ewan jî hemiya li sinûrê bajêrvaniya Tenahiyê. Em şiyayn ê ku parçeyeka erdî li berî teqrîben ez çêm bêjim heyvekê me herîkê parçeyeka wî ya erdî ya dayê û û ev rûke yê li bin miamilê û yê tapowa xwe çê dikin û me çi mişkîle tu wêrê da jî nemane. Yanî ev her du xale ji li me ve hatine çareserkirin. Xala siyê bû Me serbazgehek li muqabilê hebû. Hikûmeta Iraqê di wextî de rijêma berê serbazgeheka eskerî bû. Piştî awereyê sala 91ê wextê xelkê me zivriye beş Tirkî û Îranê mecmueka xêzana ji Îranê ve zivrî bûn û ji Tirkî zivrî bûn neve li wêrê akincî bûn. Sercemê wan xêzana dibûne nêzîkî heke ez ê xelet nem 445 aîla. Ew jî teban merahila de di van du sala de xelkê wan jî Gelek kurê wana jin înan û ew bûn qayimeka dijî hate diristkirin bi 170 serok xêzana. Ew jî hemî me parçêt erdî dane wana zêdebarî hindê çunkî ew ara û aware jî bûn. Me mafekê dijî hikûmetê darê ê ku kujmekê pareyê 35 milyon dînarî jî bo terxan bikin da bişên ku xaniyên xwe ava bikin. Ewana me me li sinûrê bajêrvaniya tenahiyê Parçet erdî bi wana dabîn kirin û parê wana jî hemiya me yê dayê, evrûke kes nemaye tû erdî de û halê hazir jî firokexane erdê wê hemî ev 6000 doneme yê tête siyaçkirin ji layê îdara projeyê ve yanî me wek proje erd evrûke yê li bin kontrola şerîka eva cêbecêkar. Me qeyrana darayî hate pêş van du salan yanî me ku dibêjin nexweş halî ve. Qeyrana darayî bi hemî barê jiyanê ve ya girtî. Nisbet me wek kêşê erdî me nemayîne li ser cihê firokxanê. Ne ji layê yasayî ve û ne ji layê komelayetî ve ji çi laya ve. Proje me yê teslîmî yanî erd me yê teslîmî kargêriya projeyê kirî. Ev rûke ya may ev kêşê diyê darayî eger tesewira min yanî her çenden peywendî bi me ve nîne bes mucerred ev kêşa pare ya may digel kompaniyê. Eger ne me çi giriftê ber hindê ku avakirina metalê yan temamkirina vî projeyê nemayîne. Zor cana. Mamosta cenabê te behsê vê çendê xirekî kir. Ev mirove hemiyê hatîne qerebûkirin parçeyên zeviya me yên dayê. Belê. Tu nabînî dana parçe zeviyê em bêjîn xeletiyek e. Bo çî xeletî ye? Çinku heker me her êkê parçe zevî dayê yanî me erd hemî dagîr kir. Xelk balave bû. Bes vê gavê sîstemekî diyê hey, sîstemê amûdî, çêkirina şiqa, heta dîmayê şiqe jî ne, em parey bideyne vî xelkî. Yanî ev xelke ker ez qit'a hev deme hemiya, nexêr ez dê woy qit'a wextekî îstîfadey lê kem, baxçe ye, em bêjîn kargeh e û heta dîmayê hezar tişt em bêjîn lê têne çêkirin. Tu çend digel hindê ku parçên zeviya bêne danê yan jî şêwê amûdî bête çêkirin şiqe bo bêne dan yan jî pare bo bête bexşîn, Mijîn da ev hosa berfirehiye nebîtin, ev balaviye jî nebîtin. Ekîd 100% yanî wek bûçûna kesayetî ez digel te me çunkî wextê tu parça erdî de ye hewlatî dibêtin tu xizmetê jî bo wî erdî bibey ew jî bargiraniyeke li ser hikûmetê. Bes dîsa em girêdayî qanûnê ne. Qanûn ev rûke wextê dibêjin tu erdekê dikujînî divêtin tu heke milik bî tu 12 sedê bideyê û heke. Girêbesta çandinê bî divê tu sêl sedê ji wî yanî bideyî. Yanî qanûn dibêjin divê tu erdî di sinûrê nêzîktirîn bajêrvanî bideya wî hawlatî ew ê erdê wî tête kujandin. Ev e carê şilayekê ve. Şilayê duwê ve jî girifta pareyê jî hemî gava me ya yanî ekîd me ya hey qeyrana pareyê. Yanî wextê tu têy meselen tu 6000 qit'a bideye melaka û cotyara û 700 qit'a bideye xelkê cihê wan gunda û 400 500 qit'a bideye awaret nav serbazgehê de yanî em şên bêjin nêzîkî heft 8000 qit'a evroke yanî tu her qit'ekê heke tu teqdîr key sê defterê dolarî yan çar defterê dolarî yanî ev kujmê pareyê bête temînkirin yanî divêtin tu te ew parê te bo matarê terxan kirî hin heman pareyê jî tu bêy bo hindê terxan kê bo qerebûkirina vê Bes heman pare jî vêt bo xizmetguzariyên şik tê danîne şik tê danîne yanî ez 100% gel te me bes pa yanî sîstemê hikûmeta me qerebûkirinê de wextê erd tête kujandin ne hemî sîstem bes wextê erd tête kujandin bo berjewendiya her bajêrvaniyekê divêtin tu parça erdî bideyê yanî tu neşî çi cihet nîne xwe bikete xudan bê tê dê pareyê demê. Çimkî her cihetekî bê divêt qanûn tu pareyê bideyê. Dibêje wezareta maliyê divêt ez çi yasa pareyê bideme vî welatî. Dibêje wezaret belediya divêt ez çi yasa pareyê bideme vê belediyê. Dibêje mihafizê divêt mesela ew qanûna heyî bila beledî parça erdî bideyê. Dibêje divêtin tu yanî sîstemê bigorî heta tu bi şêvê cêbecê bikey. Me gelek halet jî yê tey qerebûkirinê de ku neketîne ber bajêrvaniya me pareyê terxan kirî bo hewlatiya wekî çêkirina cada, avakirina proja li derveyî sinorê di bajêrvaniya dîsan pareyê hatiyene terxankirin. Zêdebarî vê jî me gelek li vêrê jî me pare da. Me munşeatê diketîne ser erdê matarê meselen darobarê hewlatiya, rezê di hewlatiya, hindeka meselen hindek meşrû hebûn wekî meşrû'ê xudankirina ajelî û tiştê wisa ev hemî hatine teqdîrkirin, pare hatine teqdîrkirin Şilayê bajêrvaniyê ve bi wan Piştî hingî pare em bêjin teqdîra erdî jî bo hate kirin. Yanî yanî erd çi ne? Erd wek qanûn bo hate dan bes meselen te vê gavê erd ji wergirt bes te min erdê hey te jî erdê hey erdê te yê darûbar e. Ekîd ez û tu wekî yek nabî divê darûbarê te jî bête teqdîr kirin. Zor can. Ev axir lîcan bûn û yanî bi mûcibî yasayê şûlê xwe dikir û ev rûke me çi girifte divê da nemayne me ya may em xizmetê bibeyne wan ciha ew ên me qerebû kirî bi wan hawlatiya. Li kêvila û li hewşkê me xizmetê dibirî nêt serekî wekî av û kehreb û cade û qutabxane. Ev cihê diyê dima yê di Sêmêlê, mabeyna Sêmêlê û Misrîkê. Eke me qeyranê darayî neman dê hindek cadê di wan jî vekê. Zor can mamoste. Em dê vê peywendiyê wergirîn û vegerîne ve. Kak Hewar êvar baş. Elo kerem ke. Êvar baş kak Hewar kerem ke. Memnun. Memnun Xwedê ji te razî bît. Kerem ke kak Hewar. Kak Hewar. Belê. Fermû bira te pisyarek hebû? Belê, me spas xêrhatina qeymeqamê Semêlê dikeyin. Zor spas. Kerem ke kak Hewar. Me me pisyarek heye. Serçavê min, fermû. Me ev du sal ev ev du sal e reqemê qit'a dayne me li Merînê, Merîna erdê me li Merîna bû. Dikevke ber îtfaê û ev du sal e reqemê qit'a dayne me navbeyna Semêl û Misîrkê heta vê gavê çi diyar nîne. Mamosta te pisyarek lê ye? Nexêr min. Memnûnê te me kak Hewar. Zor zor spas. Mamosta te çi bersiv bû kak Hewarî her tişte ve du sal e jimare de me ya qet'ê û çi ku erdê me li Merîna keftiye ber îtfaê. Belê. Li sinûrê bajêrvaniya Sêmêlê Du cih hatine tewzî'kirin bo hawlatiya û fermanbera û pêşmergeyî û giştî bû giştî yanî me cuzek lê parçet wekî dibêjin belediyê reqem danê reqemê cêbînê jimarê wehmî ya dirist e yanî ne ku ya ya wekî dibêjin ya ya sexte ye bedel senedî me reqema dayê reqem belediyê ya daynê pêxemet hindê heta muamela kujandina wî erdî xilas bîtin bête ser navê belediyê. Ji ber babetê firokxanê ku em pêwîst bûyî bi 6000 qit'a bûyîn em çareser bikin. Çêkirina 6000 qit'a yanî hema bi dev ya xweş e. Hindek cara mesah û tîmê me yê di bajêrvaniyê û yê textît imranî û yê tapoyê. Şeş heyva, pênc heyva mane pê ve. Yanî tu vî erdî xirekî mesih ke û çêke û tenzîl ke li ser xerîtê û xireka bike sened û xireka bike. Yanî karekî gelekê mezin bû diya. Çêkirina van 6000 qit'a bû qerebûkirina firokxanê ev nuqta ewilî ka me gotî bo egerê hindê mafê van biradera heta hedekî biçekê texîrtir lê bibîtin ku senedê dixwe wergirin. Belê em ewan jî piştî em ji firokxane xilas bûyn vê gavê bajêrvaniya Sêmêlê ya di karê hindê de ku kujandina erdê Sêmêlê bi kotayî bînîtin Çi ew jî dîsan ya ya li qonaxê dîmahîkê di fetreka nêzîk de dê dê senedê di xwe wergirin û me çi kêşe li serî ne. Her hewlatiyekê divêt ava bijî ketin yan teserufê di qit'a xwe de biketin em wê parça wereqa me dayê wekî bajêrvanî em bo hisêb bikin sened em yanî teamula Çi gelek afirûd binê yek û me çi muşkîle li ser wê danîne me çi muşkîle li ser wê danîne em ê deyne wî kabira ew ê me dayê wî cayê dî dê yek bi xwe li yekê zivirîtin yanî ev bizabitin. Yanî me çi mişkîle li ser hindê nîne. Zor can. Mamosta cenabê te behsê serbazgeha Miqublê kir. Ta te gotin yanî gotinek bû ku li vê serbazgehê heker evro ke kesanek hat ba qerebûkirin da bijîn sibahî evro ke wî xanî çûl kir. Digot sibahî ew xaniye tijî mirov bû ve yanî hindekî dî hatine wêrî akincî bûn çi mirovê wî bûn çi eyalê wî bû heta dî maye. Ev çende çend rast e yanî cenabê te jî bijîn me sed û tiştekên dî qerebûkirin bes ew eyalê van mirova bû belê. Eva dî hebûye ku êk mirovê xwe pismamê xwe gundiyê xwe li wêrî biçît bîn dan te cê xwe bû yekî qerebû bîtin. Lîste lîstê serbazgehê û an akinciyê serbazgehê hatine berhevkirin heke ez ê xelet nebim li sala 2011. Belê. Bîdayeta destpêkirina hindê ku yanî behs hate kirin ku dê firokxane li wêrê hate avakirin. Berî em destkar bîn li Qayimqamiya Sêmêl lîste hatine berhevkirin. Ez nabêjim lîste 100% dirist bûn, yanî ekîd yanî yanî cihê daxê ye. Xelkê me jî gelek cara yanî mihawilê diketin hîlê li hikûmetê biketin û gelek wesîla bi kar tînîtin. Hikûmet jî yanî çi tiştê yanî ku bi erebî dibêjin esayê sihrî fi hikûmetê nîne. Lijneke û dê firêke te wêrê, kabirayê mewcûd e dê navê wî nivîsîtin. Tu çi dizanî ew kabira ev şeveyê hatî an sibehê hatî. Elmuhîm lîste hatine berhevkirin 400 û yanî li bîra min nîne reqem bizabit 400 û tiştek xêzan li ser wa lîsta em ê em ê rêve çûyîn hîç navekî dî zêde nebûye ji wan lîsta da. Zorbey wan jî yanî not sedê yanî ez şêm bêjim me te diristin ku xelkê akinciyê firokxanê bû. Me îşkala hindê ma di van sê çar sala da ekîd yanî jiyan ya berdewam e eyalê wan a jin înan. Wextê eyalê wan a jin înayî bûne reîs aîle. Wextê bûne reîs aîle ew bû me bûne giriftek. Yanî me me dayû bab yanî aîlê reîsî me qerebû kir me parî wî jî terxan kir lê di vê emeliyê de Gîro bû. Babî cih nehêla gotê pa kurê min kurê min jî reîs aîle ye vike xudan jin e û îhtimala eyalek du jî yê tey. Rast. Em neçar bûn di wê de me me cerdeka dî kir. Bizabit ededê wan 171 serok xêzan bûn ku ew jî me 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 qerebû kirin. Di va du sala de sê sala de em bijîn ew hinde zêde bûn 171. Serok xêzan hemî bi mucbê yanî bitaqa û eqd zewac û resmî û me Li sinûrê bajêrvaniya Tenahiyê parçeyê erdî dane wan jî daxwaz kir ku pare bo bête terxankirin wekî Reîs Aîlê Wekî Dey Baba. Day Baba ku herî kêm 35 milyon dînar danê bes me ew wead neşiyayîn bideynê çunkî me qeyrana darayî hebû me yanî parçeyê erdî razî bûn û cih jî xalî kir. Zor can. Mamosta em dê va peywendiya wergirîn. Kak Elî êvar baş. Êvar baş. Serçavên min kerem ke Kak Elî. Xêratna mêvanê we dikim. Memnûnî te me. Mewiyeka Seydayê heye siyarek. Serçava fermo. Ev bo van cadê vê gavê çim Basitkî. Belê. Komalgeha Baskê bi ser Sêmê nahiya Batêlê de ye. Belê. Belê. Belê kerem ke. Ew cadê vê gavê dîsa li dor girê Baskê mayîn hesirî. Car dijin dê tişta çek ber, car dijin dê cihê xwe yê bêre. Aya em xudan em melak in. Heta vê gavê çi li gel me negote. Car gotê qet'a, car bijin tewîs. Aya me diya seyda me ronkirinekê dên te pêş. Belê. Memnûnê te me. Kak Ebdulayê Varbaş. Kak Ebdullah kerem ke. Alo Varbaş, hanê xweş mamosta Dilber. Ser serê min memnûnê te me fermû bira. Belê xizmetina me baş dikim. Zor zor spas. Zor spas. Belê dişim serekî bikim. Serçavên me fermû. Belê, wek xweyî min xwe me qeza Sêmêlê heta çi raddeya çiya hinek kêşeyên xelkî çareser dikin. Belê. Belê. Memnûnê te me herî sax bî înşallah. Mamosta kak Elî dê çi bersiva wî dê? Cada tête çêkirin tebîî du qonax in. Qonaxek dest pê diketin ji Sêmêl Batêl, qonaxa duwê li Batêlê heta Geliyê Zaxo. Ev pisyara biraderî ku mesarê cadê li gundê Basitke raçîtin. Belê, û melak in. Belê, fe'len Rêveberiya Giştî ya Rêkopira ew mesar bedil kir. Ji ber hindê ku Daîra Şînwara qebîl nekir yan muwafqet neda em cadê wê de rabeyn. Ji ber ku digot ev e gelekî eserî ye, gelekî şînwarî ye. Hîç şêweyekê rêk neda me an rêk neda daîra rêkopira ku cadê wê de rabetin. Em rabûn tensîq digel Rêveberiya Giştî ya Rêkopira, em neçar bûn mesalê wê rêkê bigorîn, bixîne cihekî dîtir. Piştî me fe'len jî kak Elî rast bêjidin, piştî me muhendisa şûlê xwe kirî û ew cade wekî dibêjin murtesem bû çêkirî û tesqît kiriye ser erdî, dîsan tîmekê diyê şînwara yê Elmanî li ku li devera me kar dikin, li seranserî parêzgeha Duhokê kar dikin, dîsan wêrê jî bo me diyar kir ku wêrê jî cihekê zor yê kevnar e, îhtimale tarîxa wî di zivirî te vebû û yê musebete alemî yen yanî ku ev e şînwar e. Li wêrê jî em neçar bûn wî mesarî jî bigorîn. Ev rûke yanî di vê isbu'a çûyî de Rêveberiya Giştî ya Rêkopira cihekê diyê mesarê hatiye gorîn ku edil biçitin. Teban ev xir jî diviya tu tu yanî wê jî berçav wergirî cada te lawaz nebîtin. Yanî cada serekî ye û cada dusayîdî ye yanî lofe nekevnê û hemî tişt nekevnê. Em neçar bûn ku vê gavê xetekê diyê danayê ku cada tê re biçitin. Îhtimale kak Elî behsê vê ye. Fe'len dê di erdê hindek hewlatiya raçîtin. Me piştî peywendî me kirî digel kargeriya cenabê parêzgarî û kargeriya parêzgeha Duhokê. Pişt yanî ez kak Elî jî piştrast kem û her kesekê li wêrê ku erdê wî bikevîte ber bi mucibî yasayê me lijnek ya teşkîl kirî bi riyaseta Rêveberê nahiyê digel endazyarekê turuqê û layenê peywendîdar bû texmînkirina wan zerar û ziyanê fawlatiya dikevin. Ev aha ev qerebûkirine dê pare bû hête dan. Em ez bawer nakem çi rên ma yanî wê bidene me ku em şên parçê di erdî bideynê. Allahumma illa pare nebîtin. Wextê pare bû tê terxan kirin. Eger pare nebû hindek cara hikmet wî parê beramber parça erdî texmîn diket û parçê di erdî dene hewlatiya. Bes em piştrast kein wan hewlatiya ku ew çi cade twê li naçin heta em mafê hewlatiya yanî piştrast nekein. Em dê Babê Elî wergirîn. Babê Elî êvar baş. Babê Elî kerem ke. Ekrem Bey, Selamu aleykum. Aleykum esselam se serê min. Xêr hatina mihvanê te dikim. Zor zor spas kerem ke. Mamosta ez pirsyarek Seyda Qeyemqamê dikim. Kerem ke. Ew sînaeke hey li dev Qazî Xan ser rêka Misîrîkê. Belê. Ew sînaeke li wê hatî vekî an nav mala de. Belê. Erê di bo ew sînae şîn îrade kirî ku em em malê xwe bar bikinî şûyê. Belê. Zor spas bo te Bavê Elî. Memnûnê te me. Mamosta em dê ji kak Ebdulayî dest pê keyn. Bêjtin hewe çawa şiyaye kêşe û arîşeyên xelkî kêm ken yan hîn çawa dişên xwe lê bikene xwedan? Yanî pisyareka giştî ye nizanim çawa bersivayê bidin. Yanî her arîşek hebît, her kêşeyek hebîtin. Tesewira me em nabêjin hemî muşkîleyê hatine çareserkirin. Belê. Bes pa evê şiyanê di hikûmetê de bin û şiyanê di me yê di qaymeqamiyê de bin. Yanî me kemtir xemî nekiriye û eger aloziyek jî li erdekê hebîtin, her biraderekê hebî dergehê me yê vekiriye şêd miracaeta me biket em dê xwe lê keyne xwe dan. Bavê Elî. Belê pisyara biraderî yanî ew jî cihê xwe de ye û îhtimal e Ew mala xwe benî an dê sînaê rakeyn. An dê sînaê rakeyn. Belê. Yanî geraca Sêmêlê fe'len li bîdayetê teban wextê li wêrê îhtimala mal dewr û berê di wêrê nebûn. Belê belê. Şimêj e çi Belê çunkî yanî ew gerac an ew sînaa şimêj e ya li wêrê. Ev rûke malê dikeftîne wan dewr û bera em jî şiûrê bi mianatê di wan hawlatiya dikeyn ew digel Rêveberiya Nexşekêşana Avahiya berî zûekê jî me kombûneka kirî bo hindê em cihekê li derveyî bajêrî hem Duhokê jî îstîfade lê biket û em Sêmêl jî îstîfade lê bikeyn bo çêkirina devera pîşesazî. Çimkî ev rûke em wê neqil keyn ji wêrê beyne cihekê dîtir piçekê dûrtir li goreyî nexşeyî nebîtin her dîsan dê piştî saleka dî careka dî kevîne nefsî îşkalê ve. Di qit'a nav xelkî tewzî kirî û kes erdê xwe yê zîraî nadeta sînaê û ev hemî tiştek ne. Ev rûke me li ser du sê qonaxa, ser du sê ciha em ê şûl dikeyn ku em terxan bikeyn bo devera pîşesazî. Mufawizatê me wekî dibêjin an jî danûstandinê me digel xudanê wan erda ne ka dê bi çi şêwe hêne qerebûkirin û piştî hingî dikevne di nav plana bajêrvaniyê de bo îtfakirinê û yekê ji bernameyê me yê serekî ew e ku sînaa Sêmêlê dê hête veguhastin ji wêrê piştî ev ev kêşa nexşe kêşana xilas dîmayê tê. Wîca bi şiûrê bi muanata wî dikeyn bi Xwedê bes divêtin heta hedekê yanî tehemila me bikin da em dubare yanî zehmetê li wan biradera jî nedeyne vê di Xwedanê di sînaê ku carekê neqil keyn û careke jî ji wêrê neqil keyne ve her bi êk carê dê neqil bibine cihê di xwe yê dirist ku ev ê mûcibî xerîtê bû tête danan wek sînaa. Em dê Kak Ehmedî wergirîn. Kak Ehmed êvar baş. Êvar baş Seyda çawa baş î? Serçavên min memnûnî te me kerem ke. Seyda fîrana mêvanê te dikim. Zor zor spas bide. Kerem ke Kak Ehmed. Seyda min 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 qitayekê kirî. Belê. Navbeyna Misirîkê sê mêlê. Belê. Yani ew ew qita ew qitayê yê melakê Medînê ne. Tayiba xwe sê mêlê wergirt. Eva serê pênc sala ye em nizanin el kîrê ye. Me parê xwe ve pênc sala mirî. Yani em nizanin em çi bikin muracaa kîrê bikin. Hingî em dibêjin yek ji bahis Piçek piçek dengê Kak Ehmedî bilind kin. Kak Ehmed yani te qit'eya kirî deqekê. Da xizmeta te bikim Kak Ehmed. Tu dibêjî te qit'eya kirî. Belê. El melakê Merîna e, ev e pênc sal e û melak neyê diyar e. Melakê, melakê Seyda melakê Merînê. Belê û melak neyê diyar. Ewa tabîra Sêmêlê wergê dibêje ew qit'eyê difirotî me yê dikirî. Belê. Belê ha. Vêca nizanim ev ev pênc sal e serê pênc sal e jî nebîne ser hev. Belê. Zor zor spas bo te. Ya nizanim çi bikim. Belê. Memnûn dê mamosta bersivê sedet bes da Kak Ehmedî wergirîn. Kak Ehmed êvar baş li Dihokê. Kak Ehmed. Selam aleykum. Aleykum selam û rehmetullah. Seyda bi xêra tina mêvanê te dikin. Memnûnî te me Kak Ehmed kerem ke bira. Pisyarek cenabê wî hebû heke şiya Serçava fermo. Seyda 2003 li Domîs me esker Domîs me qit'ayek bû dayika min kirîbû Pêca qit'a hat newezehkirin. Seydê xwe got muamelê xwe meşîne çima dev cenabî me meşandin qit'ê xwe muamelê xwe qit'ê qit'ayê hatî newezehkirin. Yanî dibêjin toz û ba yanî 2003. Belê. Min kitaba xwe meşand cenabî sernivîsî bû rêveberê Nahiya Seydê. Rêveberê Nahiya Seydê jî got çi desthilata min danîne. Gotî ev e çawa? Cenabê wî çi dibêjî? Rêveberiya Nahiya Feydiyê gotî ev çawa ye? Got çi? Got desalata min danîne. Desalata wî danîne. Cenabê Qaymeqamî ser nivîsî bû bû Rêveberiya Nahiya Feydiyê. Belê. Seydayê min te pisyarek lê heye? Yanî erdê te yê çawa bû kak? Bîra min nayê Xwedê erd hema wextê siqûtê 2003 em wan bi xwe kirîbû dayika min. Dayika min jî dayika şehîd ye û xîşka sê şehîd e jî. Û erd vê govê kî li ser e? Tu tê veyî xan ye, tecawiz e ya dirist e? Xwedê erd vê govê got yê daya yê daya pêşmerga. Ha yanî qit'a spî ye, qit'a spî ye ne ya zer e. Belê. Belê. Belê belê. Zor zor spas. Kak Elî êvar baş. Bila Kak Elî bî tu paşî em dê bersiva din. Kak Elî êvar baş. Selam aleykum. Aleykum selam û rehmetullah. Fermû Kak Elî. Em xêr Seyda ki. Memnûnê te me Kak Elî. Seyda me pisyareke heye. Ev rexê Seyzar û Misîrîkê wa ew xetê naftê boriya. Ne tewîzê din, ne têlin em çînin. Ema ew ew xetê naftê tabi Seydayî sera xwe ve bi çilêkin di marîka wî. Xeta boriyê di naftê. Belê. Nav erdê zîraî dê çûyî. Ne ne tewîzê din, ne têlin ne rast dikin û bi xwe diyê kêşa ji ve sê sal in. Belê. Seyda te. Belê. Belê. Memnûnê te me kak Elî. Mamosta kak Ehmed êkem pisyar bû. Belê eva qet'et merîna Belê merîna belê. Tabiî yanî ewî biraderî û ihtimala gelek biraderê dî jî li merîna qet'eyê li melakî kirî şêwekê wekî em bi lafzê kurdî bijîn tozoba. Hikûmet neya mulzeme ka birayê biçit qet'a tecawuzê bikirîtin û yanî dîfra îla tu biçî yanî tu biçî wê qet'eyê bo tapo key û çêkey û çunkî hikûmetê plana xwe ya hey ihtimala ew erdê wî kirî bîtin eslan sekenî nebîtin. Gelekî ji wan eqdê heye digel melakî yanî parçe wereqeyek mabeyna wî melakî hatiye tewqî'kirin. Gelek miracaeta me ya kirî. Me gotê yanî qanûneka li wêrê. Here bi xwe şikayetê li wî melakî bike ew ê hîle li te kirî. Ew ê qit'a firotiye te. Qit'eka ew hemî ya firotiye te. Heta yanî melakî bi wî şiklî jî qet'eya firotiyê. Yê gotiye yanî êkê şertê tu wan ew e ku heke hikûmet li te ragirt min çi eleqet pê ve nîne. Yanî ez ne berpirsiyar im. Yanî me yanî cihê daxê ye ku xelkê me hinde yê yê sade bîtin hindek xelk yanî xwe tûşî vê muşkîlê biketin digel xelkekê. Qanûna hey bila bi xwe şikayetê li wî melakî bikete wê wê erd kirî. Bi nisbet me wekî beledî an wekî qaymeqamî em neşên çareseriya muşkîlayê bikin. Erd me yê hatiye îtfakirin û ev rûke ew erdê li ser navê belediyê û tewîza wî melakî yê hatiye dan û piştî hingî melakî dibe re an pişt re an berî hingî hindek qit'a firû dibine hindek hewlatiya. Heqîqet hikûmet neya milzeme. Ev rûke hewlatî wextê erdî dikirîtin divêtin pisyara senedê erdî biketin. Da da tu bi şey qanûn şêt xwe lê bo bikete xwedan û dîfaê lê biketin. Kak Ehmed yê peywendiya di wê here jî Kak Ehmed bû behsê din dike 2003 qit'eka kirewekî cenabê te behs lê kirî spî ye yanî kirî 2003 ya kirî bes heta vê gavê yanî çi mustemsikat ser nînin. Ev e li serbazgeha em bêjin Domîs yanî mueskerê Domîs li 2003 xelkek yanî Kirîn wêrî. Xelkek çû piştî rizgarbûna Iraqê xelkek çû erd li wêrê kirî û hindeka meselen hezar mîtir hindeka 2000 mîtir hindeka zabt kir erd yanî teqrîben em şên bêjin hikûmet li wêrê nebû new'a beralla yek bû heta hedekê geleka îstîfade kir û destê xwe dana ser erdî piştî weza aram bûy Bajêrvanî li wêrê hatine danan û rêveberaniya nahiyê ku dest bi karê xwe kir û textît bo wê ji bajêrê hatine danan xizmetguzarî heta hedekê bo wan re hatine çêkirin. Me dest bi tapûkirina wan erda kir bo wan hawlatiya ev ê mustemsikat pê heye û ev ê ev ê wekî dibêjin avahî bin. Heta vê gavê jî emeliya tapûkirina wê ya berdewam e, zorbeyî wana jî yê xilas bûy ev ê ku avahî hebin. Ema hindek cara gelek cara yanî em nizanim ya ya kak Ehmedî baş li bîra min nîne çunkî rojê dehan miraca me yê dihêl ser van babeta û gelek babetê dîtir. Bes gelek hewlatiya meselen erdekî berfireyê zebt kirî yanî ev rûke tu neşê meselen hezar mîtrî an 2000 mîtrî an 500 mîtrî ema gotre li ser navê hewlatiyekê çêkeyî û bêjî wela te yê zebt kirî dê deme te. Belediye û textîta xwe ya heye û bajêrvaniya xwe yanî textîta bo wî cihê hatiye danan zêdebarî çêl bît ihtimal ew erdê wî kirî ev rûke eslan her Sekenî nebîtin an jî hatbîte tapokirin ser navê belediyê ya diyar e ya wî ya hatiye tapokirin ser navê belediyê çunkî ew yanî dibêjtin ya hatiye tewzîkirin ser hindek kesê dîtir yanî wextê hatbîte tewzîkirin ev ser pêşmergeyek yanî ya hatiye tewzîkirin dîsan her yanî bo bersiva biraderê sermerîna pisyar kirî yanî hikûmet hemî gava yanî neşêtin muşkîlêt biraderê qit'ê tecawuz bikerîtin Yanî tu îlla bêjî 100% ez dê wê qit'ê ez dê wê qit'ê deme te yanî. Hikûmet çi cara vî wehdî neşê be te alemê îhtimal e. Yanî gelek cara me behsê tecawuzê xwe dikin yê yê salê heftêya û heştêya li vî bajêrê Duhokê û li Sêmêlê û li gelek cihê dîtir. Heta ev rûke jî yê di kêşana yê di qeyrana hindê de nehatîne bû tapokirin. Sereray danana çendîn qewanîna û çendîn yasa û telîmata bo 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 ew diya wan yanî bo tapokirina wan xaniya. Wija hindek cara kêşê textîtê me yê tey, kêşê bajêrvaniyê tey, kêşê yasayê tey ku rêkê nadene me em qit'ê tecawuz bo xelkî tapo keyn. Mamosta me kak Elî kire dîmahîk peywendî em dê behsê wê çendî diket bîştin xeta bo riyên neftê di nava erdê me de hatî erdê zîraî ye ne têlin em biçîn bixwe şîn keyn ne têlin ne tewîzek de me bîştin yanî dîmahî hel dê bîte çi? Li ew sala Xetê boriya neftê li Tiwêlê rabinî. Ez ê di wê qenaetê de yanî ew birader hemî ew ê zerar vê keftî dexl û danê hemî hatine qerebûkirin bi parey ji layê Wezareta Samana Sirûştiyekan. Eger bû mewsimê çandinê jî û nehate çandin ew dişên muraceata me rastewxwe bikin me lîjanê zîraî heyî dişine ser erdê wî û em ê daxwaza qerebûkirina wî kein û mafê wî ye û eger nehête çandin Zor hête dabînkirin. Mamosta cenabê te behsê zêdegaviya kir evê nav bajêrî yanî vê gavê te behsê wê çendî kir hikûmet neya milzeme. Bes ferqiya hindek zêdegaviya digel hindeka heye. Nimûne, hindekî teyn yê dixan yê dixwe vel salet notê û notoêkê û duê û belkû pêncê û du hezarê yê dixan ya ve heta vê gavê wêrê bi cihekê zêdegavî hatiye hijmartin. Ew em bêjîn ev nimûnê dixwe sal sêmêlê hene yan ne û heker hebin Hîn çi bû va mirova kin? Çimku êk meqûl nîne salê em bêjin eve 20 sal bîtin xaniyekê ve şinî em bêjinê were tu dê derkevî eve milkê hikûmetê ye te çi divêrî ve nîne. Perlemanê Belkû li wî wextî hema sinûrê belediyê jî nebîtin. Belê, Perlemanê Kurdistanê li sala 2002 biryarek derêxist, biryara reqem 5 ya temlîkirina tecawuzata mecmueka an xala ya tê de eger ew xal yanî. Tetbîq bin ser wî haletê tecawuzê, tecawuz dê bo hête temlîkirin. Êkê ji wan xala ku yanî zor ya giring e divêtin ew cihê yanî zêde yanî zêdegavî li ser hatiye kirin an kabira tê de zêdegavker e yanî mutecawuz e divêtin nexşê bajêrvaniyê de niştecihê bîtin. Yanî çênabîtin ewî tec bo nahête tapokirin heke li cihê zêdegaviya wî medrese bîtin an misteşfa bît an hedîqe bît an şarih bîtin. Ev e mitleqen nahête tapokirin. Bes heger niştecihê bîtin ew beledî miamelêt wan a birêve dibetin. Mucibî qerara Perlemanê Kurdistanê ev a me îşaret pê day û dê bo hête tapokirin bi sehreka geleka remzî û mafê wî ye bêtin muraceetê biketin zor tebî ye. Me hindek halet li Sêmêlê yê hey ku li pêşî sala Yanî heke ez ê xelet nebim salê di nota de û hindek berî salê di nota de zorbeyê wan a muamelatê temlîkî yê çêkirî di qonaxê tapûkirinê de hindek jî yê di may ev kêşê textîtê yê te yanî na nahêne çareserkirin. Belê hindek jî gelek dilê wayê pê xweş e mamosta karte ka hey dibêjtê eve karta 120 ye. Me li Sêmêlê ew ew nîne li Dihokê ew ê te tesewira min li Sêmêlê me ew nîne ema li def me ew ê yanî muraceata bajêrvaniyê dikey me li lijneyeke hey ya ya temlîka tecawuzê digel Serokê bajêrvaniyê biraderê di me peywendiya digel lijna tecawuzata li Dihokê ya hey. Yanî ev ê telîmat jê digirin hema em muamele ya temlîkê bo birêve dibin. Zor can e. Mamoste em her dê li ser zêdegaviya mîn. Biryarek hebû ez bêjim ev e berî çend sala bû ku pez, terş û tewal nemînte di nava mala de, nemînte di nava bajêra de. Bo yekê bêneka nexweş têt, bo yekê saxlemî dê têk çîtin, bo yekê dîmenekê neyê şaristanî û ciwan Nade te bajêr. Em bêjin nimûne Sêmêlê heke nav Sêmêlê re biçî belku dê gelek em bêjin terş û tewalê bînî paze, bizne, em bêjin cêle û heta dîmayê. Bo vê hewe çi kirî? Yanî heta belku gelek cihan nimûne em Misêrîkî bêjîn heta gov jî belku lê hene. Ne bêjin govê tindêt mezin bi sadeha pez belku kiribê de bes lê hene. Yanî ta radeyekê cîrane heta dîmayê nehdehek bi xwedan kirîne. Yanî ev e ne ku biryarek heye wekî cenabê te îşaret kirî, ev e belkî êkê ji bedîhiyatê di karê bajêrvaniyê û karê me ye wekî qayimmiqamî ye ku tu yanî di nav sinûrê bajêrvaniya de nehêlî. Nehêlî û xerab dikirin jî. Nehêlin pez bête xudankirin yan jî gov bêne avakirin. Cihên wan a xerab Heta hedekê li Sêmêlê yanî nabêjim 100% bes seytera li ser hatiye kirin. Hişta yê di may atharê tu yê li hindek cihê di veder. Ew jî em ê di pê ve ku digel bajêrvaniyê berî çend rojeka jî me kombûneka kirî ku em li ser wan biradera jî bişidînin. Gelek cara xelk tê dibêjite min an di miraceeta belediyê diketin bo min cihekê dabîn ke de ez gova xwe lê ava kem de ez şêm gova xwe sinûrê bajêrvaniya derxim. Nefsî haletî li Misrîkê jî me yanî em em bêjine hawlatiya em mulzem nîne bo kesê cihê govê peyda ket. Ew ê divêtin yanî terş û tewalî xwedan ketin, ew ê divêtin vî karî biketin û çi yanî tiştekê zorê normal e. Yanî ev rûke divêtin ew wextê ez li bajêrî jiyam divêtin ez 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 şirotê di bajêrî qane bim. Wextê ez li gundî jiyam divêt ez li gundî qane bim. Her kur her êkê li me kurê gundekê ye û xelkê gundekê ye. Yanî ew kabra çêtin em bêne wana. Yanî heke tu neçiye ser gundê xwe jî heywanê xwe bibe gundî. Pezê xwe bibe gundî. Vêca bi rastî yanî di qeza Sêmêlê de me êkê ji tehediyatê di me yê dikarî yanî ev e ye ku heta em şên vê qenaetê bo hindek hewlatiya çêkeyn ku ev e yanî ne yanî wextê em kolekê xerab dikeyn an em îlzam dikeyn raketin ji nav bajêrî ne em rizqê wî têk deyn we înema em ê berjewendiya giştî diparêzîn, em ê berjewendiya cîranên wî diparêzîn, em ê jîngehê diparêzîn, em ê saxlemiya giştî diparêzîn. Vêca bi heqîqet fe'len yanî me giriftê tey di vî babetî de û em îtîrafê jî pê dikeyn û em berdewamîn ser hindê ku vê diyardê nehêlîn Sêmêlê carê wekî merkez qeza û piştî hingî dê çîne bajêrvaniyê dît biçîk wekî Misrîkê û Xankê û ev cihê dîtir. Belê mamosta li Sêmêlê û Dulibê jî ez bawerî me meydankê tazî di nav mala de ne. Spêdê dê sehkeyê tozek dê rabîtin taybet havînê mirov dibêjit ka eve çi çêbû dê sehkeyê eve paze filanî pazê xwe îna meydankê firoşitin û heta nîvro em bêjin îzdîhameka geleka mezin a paz kirîn û firotin e. Li va herdûk ciha belku ez bêjim Dulibê wekî gova çêkirî nekirîne tê ve havîn û zivistana wek yek e. Hewe çi kiriye bo yekê ku heker esasî em bêjin em va herdûka rakeyn Va her du govar, va her du meydanka rakeyn. Nabîte pêngaveka çareseriyê ku di nav mala jî de nemîn. Her du meydank di sinûrê qeza me de ne. Ya êkê me biryar ya lê de ya Sêmêlê. Ku em wê dê wê rakên dê haveyne yanî dê Xelk çend harîkar e mamoste? Xelk yanî me ew biraderê dîtî ev ê wî karî dikin yan îşrafê li ser meydanka meydana pazî dikin Sêmêlê. Sêmêl. Heqet camêra yanî zor nabêjim yanî ku harîkar nebûn. Belê yanî hez dikir ku em wek hikmet bo cihekê bînîn dîsan me ev bersive darê me gotê hîn bi xwe mulzem in. Çimkî ew cihê vê gavê ewlî jî ew ê kirên tene xelkekê. Ciheke yê ji hewlatiyekê girtî ne yani ne di sînorê bajêrvaniyê de bes nêzîkî bajêrvaniyê ye. Yê yê ji hewlatiyekê girtî erdekê zîraî ye an yê melakekê ye yê bi xwe jê girtî. Me gotiye hûn çawa îcarê didene wî? Bi xwe her ne wê vetir an dervey bajêrî piçekê dûrî misirîkê li dûrî erdekê. Berî çend rojeke hatine def min molet teleb kir gotiye em yanî Yê li du sê ciheka digerîn, êk duwekê dîtî jî danûstandinê digel xwe xwedanê erdî dikin. Me biryara day ku em wê veguhêzîn û em dirijdîn jî li ser biryara xwe. Em dê wê eva li daxilî Sêmêlê an li mabeyna Sêmêlê û Misrîkê eva dirêje û dê veguheztin. Bi heqet ya Dilibê jî şûl pê divêtin. Yanî çimkî ya Dilibê ez şêm bêjim rast e ya di sinûrê qeza Sêmêlê de bes meydanka paziya mihafiza Duhokê ye. Yanî wextê divê tu rakeyî divêtin tu yanî Cihekê guncayê gelekê yanî li dûrî bajêrî bîtin û şare biçîtê û cade biçîtê û çimkî ev rike kurê Dihûkê jî yê çîte wê meydankê wextê mihtacî meydankê dibîtin, pazakê dibîtin. Ihtimala gelek cara xwe li Zaxo jî tên û li dewrûberê Dihûkê jî têne wêrê. Me wê hêlayê bo qonaxa dîfra bi heqet me got daya Sêmêrê qurtal bîn paşê dê şûl di wê de jî kê. Mamosta sebaret awara û kempa de em dê çend şeyn yan em bijîn çend Em id şên bêjîne awara evê di nava va kempa de bo hewe nîne hîn li cihê xwe bi derkevin. Hîn dê di vêrê de bin, xwarina hewe ya têd ve xwarina têd, cihê nivisneyê bo te çêkirî û heta dîmayê. Tu dê di vêrê de bî. Belê. Siyaseta Hikûmeta Herêmê Kurdistanê ne ew e ku em awareyê sijin bikin nav muxeyemê de. Ne sijin e mamosta. Yanî ne bes her carekê te îqama wî tehdîd kir yanî tu Bila bû pêdiviya ji karekê biçîte ji derve bes nebû. Ew awarê me ev ê di kempê me de xelkê me bi xwe ye. Yanî ne ku xelkeke meselen ji meselen bijîn ji xêr dewlet hat bîdin ji bilî bi awarê di rojava ewana kar tê tey û ew ê di hey. Yê dî xelkê Zumara û yê Tilkêfe û yê Şingarê ye yanî ew xelkê wekî em ku em hesêb bikin êkê ji hewlatiyê Kurdistanê Lewma yanî ew yanî me ev siyaseteya bi karî ne ku em îqama wan an cihê akincî bi wan a tehdîd nekeyn. Li kîrê mirtahe dê li wêrê akincî bîtin. Ev kempe me bo hindê yê danayî çimkî wî çi cih li derve nebûn. Ev rûke jî me çend qeder ez dê behsê qeza Sêmêlê kem. Me çend qeder awaret nav kempa dane me hindê ji wan jî yê li dervey kempa jî hey. Yanî heke ferezan te hereka wî tehdîd kir ev hat nav kempê de. Û te bi karte derê xist û bi edem tearruz û bi her şêweyekî ku em şên seyterê li ser bikeyn, yanî me sinûrdar kir hereka wî, ez dê yê derve çi lê kem. Yanî aliye dê gelek geleka bi zehmet bîtin, ji bilî ku aliye de bi zehmet jî siyaseta me jî ew nîne em Bes tu nabînî mamoste eva yanî karê bi zehmettir lê kirî, yanî şûl ber destê xelkî kêm bû, heger tu vê gavê dê sekeyê kabrekê li şûlî derê xistî dibîşte tu pisyar lê bike, li cadê dibîjî tu bû çî derê xistî, bû çî tu naçê û şûlî, dibîşte te birayê min awareyekê hey, Nîva karê min yê, nîva parê min yê kar diketin yanî jiyana xelkî jî lê berteng bû. Merema min ew nîne ku em xelkî bikeyne çarçovekê de û sijin keyn nexêr. Bes merema min ew e bi rêk û pêkî heker bêne derkevtin jî. Herêkî bi kartekê derkevî zanê vedîşte kîrê. Karî ez bo te nebînim tu neçe karî ser êkê hawlatiyê vêrê xudanê vêrê tu karî li ser wî erzan ke. Hatina yanî şik tê danîne hatina awarey bi hed zatê xwe yanî bargiraniye sewa ne bes bo şolî bo xizmetguzariya bo hemî tiştekî ev rûke wextê 700 800 hezar aware di mihafizeke wekî ya Duhokê de bin an 200 hezar aware di qezayeke wekî ya Sêmêlê de bin heşt neh kemp me lê hebin yanî şik tê danîne dê kartêkirinekê li ser yanî vî barî kete vê te îşaret pê dê dê kartêkirinê li ser avê ke li ser kehrebê ke li ser xizmetê ketin. Bes bedîl min çi heye wekî hikmet? Wekî hikmet yanî kabra yanî bi keyfa xwe aware nebûye. Bajêrê wî ya yanî yê hatiye standin an yê hatiye tîrorkirin an eyalê wî gelekê ji van awara yanî yê yê di haletekê nefsî yê gelekê derûnî yê yê xirab de meselen gelekê ji wan hêşta mirovê wan ê li çiyayê Şingalê û hindek eyalê Ji bilî wesê de eger em behsê yê rojava bikin çimkî yê diyet malê ne. Belê diyet malê ne. Eger pa domî se me welî behsê wê bikin. Yanî min ser awara bi şêwekî am axivt çunkî zorbeyê awarê di me heft kemp sunirê qeza Sêmêlê yê di awara ne. Hemla mezin a Sêmêlê ye. Evê dî em bijînê derbeder yanî lace ne aware ye ew ew li derveyî. Wekî dijin Kurdistanê hatî an jî li derveyî Iraqê bi şêwekî am. Ewana tebîî me du muxeyemê tey, ewan jî dîsan ji ber hindê ku du muxeyem sinûrê qeza Sêmêlê de têra nakin, hikûmetê êk bi wan danay kargeriya parêzgehê li qeza Berdereş jî li Gewîlan sê muxeyem sinûrê parêzgeha Dihûkê bû kempêt bû awarêt rojavayê tey duyê li qeza Sêmêlê. Hereka wan bi heqet ne ya sinûrdar e belê belam hemî ji layê emnî ve kontrol kirîne. Zû hemiya kartê te yê îqamê, kartê li dayira asayîşê û îqamê û karê xwe digel wan a encam den. Firseta şûlî bi heqîqet ew bi xwe yanî ev sale îhtimale ev gazinde ya tête kirin. Çunkî şûl bi şêwekî am yê kêm bûy. Yê lawaz bûy. Yê lawaz bûy. Vê qeyrana darayî ne bûna meşarîa, ne bûna karî, mistesmir heta hedekê yanî şûl naketin. Eger ne me li par û pêrar ev kêşe qet nebû. Yanî xelkê me jî şol dikir, firset bû hebû, awareyî jî an derbederî jî şol dikir. Ez li wê bi qenaetê de eger ev qeyrane rabîtin, em dê zivrîne wez'ê xwe yê tebîî ve û me me di vî barî de ev kêşe nabîtin. Gelek cara jî ev şolê aw derbeder diketin xelkê me wê naketin. Yanî hindek jî xudan mîhne ne û xudan hirfe ne û xudan şehade ne. Em jî îstîfadê li xizmetê di wana dikeyin. Yanî gelekî ji wan dixtor in, muhendis in, benna ne, yanî yanî xudan mîhne ne. Xelkê me jî îstîfade lê diketin. Tu li ber û vajiya vê çendê jî yanî tu vê emeliyê tu bike tewazinekê de, teraziyekê de, tu vê qet'ekê jî bêjî çênabî tu şûlge yan şûlê te yê sinûrdar bî, carê te ezmek bi wî jî xuliqand, muhtemel e her hawlatiyê te bi xwe jî gazindê li te biketin. Yanî hawlatiyê min Xudanê karî. Xwe e yanî ev rike dibête min amilê hey bi 10,000 a tu lê boçî hikûmet te li ser min welê kir te ez ê bi 10,000 a nedame şûlê çim êkê 20,000 a bideme şûlê. Yanî her du ka cewanibê silbî û îcabiyê tê de hey. Bes fî kafet ehwal tesewura me ev qeyrane borîtin me ev kêşe nabî çunkî me berî qeyranê ev kêşe nebûya şûlî. Mamosta dayê me yê berev dîmhayekê veçî lê vê ez dibêjime cenabê te komalgeha Adarê. Heker Ez ê çûye nava komalgeha Adarê de dê bêjin em hawelatiyê di jimare duyî ne belkû bêjin kêmtir jî serederî gel me tê kirin. Boçî nimûnê dê bo min înîtin ev komalgeha ya hatiye danan hindek xanî ne heta vê gavê her ew xanî ye. Cade dê çî bînî cadeyî ne rast e firên bo vekirî ne veyên axê bes cadeyî ne av rêjeka durist nîne. Xwendingeheka durist heke tu biçe tê ve yanî ew xizmetguzariyên pêdiviyên bi wê xwendingehê heqet neyê ez wextê xwendinê çûme tu wêrê ve cihê destşîşinê û destnivêjê bawer bike bawer bike ew kesê tu wêrê ve dixwînin çûne malê cîrana yanî hin nebûn cih nebûn wisa çênekiriye ku cih hebin hin çûne malê cîrana xizmetguzarî êkcar wêrê min bi xwe bi lawaz dîtin yanî ne ez wêrê me bes ez jî çûye wêrê min gelek bi lawaz dîtin wekî gelek ciha Nebûn û ji mêje jî hatî çêkirin. Heger qeyrana darayî ser me dihat bîtin, xwe ve du sal e qeyrana darayî ser me dihat, berî nû kev tişte nebû. Yanî destpêka çêkirina vê komalgehê belkî berî nêzîkî heft heşt sala bîtin. Belê komalgeha Adar yanî em bêjin ya ya birayê Tosta Belê. da bû bînerî jî ya wazeh bî çimkî hemî nizan komalgeha Adar kîşke. Fe'len yanî îhtimale hindek muanat ji layê xizmetguzariyê ve hebin bes yanî ne bi wê bi wê bi wê dereca Ku min lê gotî. yanî cenabê te wesif kirî yanî ev muanatê tu wan hey îhtimale me hemiya li mehelê dixwe û li taxê dixwe yê hey yanî mesela înşîtarê û cudabûnê xelkî me hemiya ya hey ku mesela kurê Şimare du ne mamoste ew wekî ku ew dibêjin. Nexêr hîç yanî yanî Di mêşkê me de, di naxê me de nîne û di naxê heta xelkê me de jî ez bar nakim hebîtin. Yanî mefrûz e ew jî di wî naxî de xwe nehesib ke jimare dû. Çimkî tên muraceata me dikin û têne daîrê di me û hikûmetê jî gelek wesîleyê di bo peyda kirî ku evroke yanî di nav wan de jî derketî evroke mamosta ne û xudan şehade ne û derîvê çûliyê tey û yê digel wekî me hemiyan minxeritan di nav mujtemeyê de. Wextê hikûmetê ev komelgeha ava kirî yanî ew ji wez'ekê Zorê xirab em hemî dizanin wekî xelkê Duhokê û qeza Sêmêlê yanî li bin xîveta bûn, fetrekê li Aloka bûn, fetrekê li vê cihê supermarketa Duhokê bûn, Mazî Mol li wêrê bûn. Du sê qonaxa heta îdara parêzgeha Duhokê û kargeriya biryar da ku xanî bi wana li wêrê hatine avakirin. Ji mala xaniyê wan jî bi zebit li bîra min nîne. Bo wê qonaxê de xaniyê wan hemiya têra wana kirin. Medrese jî rast e ya ya nabêjim ya ya Bo wê qonaxê hatibû çêkirin. Bo wê qonaxê xaniyek me terxan kir yanî hikûmetê terxan kir bo ku bikene qutabxane. Çimkî wan jî hingî ew ededê qutabiya nebû. Yanî têra wa dikir. Edetê qutabiya xwe wan nebû, yanî yanî ew sîstem jî wan nebû eyalê xwe firike ne medreseyê neke wan eyal hebû. Bes sîstemê hindê nebû, ew ew keltûrê hindê nebû ku ku zarokê xwe firike te qutabxaneyê. Lê ev roke xweşbextane ew qutabxane ya pir bûy. Gelek caran dibîte du dewamî û sê dewamî. Mamostayên me jî li wêrê dewamê dikin. Yê wan bi xwe jî yê li wêrê. Û pêwîstî bi hindê ye fe'len jî. Em jî berî çendekê jî me kombûneka yê digel biraderê wan a kirî hatîne def min li qayimqamiyê muraceata ya hindê ya kirî ku em haletê wan ê înşîtarê yanî heta heke tu mulaheze bikey hindek xîvet wan ê li vedayî het nav mujemme'ê de û dewrûberê xwe de. Bizabit e me we'dê daye wan a ku ev ê jin înay û heger qit'et nav wan de mabin wek Tasmîma bo micemeyê hatiye danan, em ê wan qit'a jî her deyne wana û dê deyne eyalêt wana ev ê jin înay. Yanî û tewasula wana jî digel me ya berdewam e û em seradanêt wana dikeyn û tên muraceatên me dikin. Mewzû'ê xizmetguzariyê şik tê de nîne. Yanî li çi cih nîne. Tu vê guhê bişiye merkezê qeza Sêmêlê. Me xelkek me taxê te yê tatîne ava kirin hişta cadêt wana axin. Tu biçiya nahiya Batêlê her wesa, tu biçiya Dihokê her wesa, gelek cih diyê tey. Yanî ne ku ew wekî wana gotî ew derece du ne ji ber hindê min cada wî neçêkiriye. Li mayê Sêmêlê jî derece du ye cada wî nehatiye çêkirin an yê mueskerê du. Bes yanî zorbeya tiştî lî ne. Yanî heta wekî cenabê te bijît medrese heye bes avahiyê maleke rast e ew wextek bû. Bes avrêjeka dirist, avrêjeka dirist. Tu zanî komelgeheke yanî Ya vedere, şinîka vê gavê ya mutaxim bûy bû, vê gavê ya yanî wekî dibêjin ya bûye hevsinor digel bajêrvaniya Fehîdiyê, daxilî bajêrvaniya Fehîdiyê bûy. Komelgeha wan jî û komelgeha Birayet Aware jî an yê derbeder jî li wêrê me ev aloziyeyê tê de heye. Her du komelgeh bûn li derveyî bajêrvaniyê bûn. Ev rûke xizmetê di bajêrvaniyê hêdî hêdî digenê û dê mişkilê di wan ê mayî dê çareser keyin. Yanî heger hemî jî ne 100% Mesela qutabxanê dê bo keynet bernamê avedankirinê de ihtimala terbiya sêmê lê ya kiriye tê de jî. Çimkî em em şuûrê dikeyn yanî û mesûliyeta me ye jî. Ez eyalê wî wextê difirê dikeme medresê û texerruc bîtin yanî ez ê wî çê dikeme ve ez ê wî yanî ji hindek şûlê dî dûr têxim. Zor can. Mamosta dayê me berev dîmohekê ve çû heger cenabê te peyveka dîmohekê bî şê kerem key. Belê spas bo kenalê hewe ku mêvandariya me kirî ji pêxemet hindê em van pisyara cewab deyin û şirove keyin wez'ê qeza Sêmêlê bi şêwekê giştî her çenda zor yanî qeza Sêmêlê ya berfire ye barê me zorê giran e neh kemp evrûkê sinorê qeza Sêmêlê de Zorbey jimara awarêt me evro ke pitir in jimara xelkê Akincî li qeza Sêmêlê. Qeza Sêmêlê pêk tê 160,000 kesa. Jimara awarêt me nêzîka 200,000 kesan e. Û zêdebarî hindê me derbeder jî yê tey ku yê Rojava nêzîka sed hezaran e. Yanî du beramber xelkê biyanî em şîn bêjin xelkê biyanî ji qezayê. Ne biyanî ne bes xelkê biyanî li qezayê ev rikeyê di qezayê de akincî ne. Ev wana xereka bargiraniyeka ê xistiye ser milê me û em erk jî bizanîn xizmeta wan a bikeyn. Ne ku bargiraniye bo me em em ji xizmeta wan direvîn. Erkê me ye xizmeta wan bikeyn bes pa yanî şik tê danî ne kar tê kirina li ser barê kehrebê kirî, li ser barê avê kirî, li ser barê xizmetguzariyê kirî yanî ser barê heta gilêşî û rakirina gilêşî û bo Me'melê û yanî li hemî barê jiyanê de kar tê kirin nakirî bes em supasdarê di xelkê Sêmêlê ne hemî nahî û gundê tu yê ve ku bi heqîqet yanî em em yanî em serbilind kirîn di van du sala de wana ku wextê aware hatî yanî wan pitir ji me wek hikûmet xizmeta xelkê awara kir ev rûke jî pitir ji me xizmeta wan ayê dikin Rast e xizmeteka ne ya munazame bes em dizanîn yanî hemaseka heyî bo hindê ku xizmetê biketin. Supasiya wana dikein ser vê hestê wana, supasiya wana dikein ser piştevanî û harîkariya bi wana bo me wekî kargêrî, wekî qaymiqamiye ku em di van nêzîka çar sala de li qeza Sêmêlê kar dikein. Çi giriftê di wesa bo me peyda nebûne ji layê xelkî ve ku bibine eger bo hindê em yanî karê xwe encam bidein. Cihê destxweşiyê û cihê supasiyê ne. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferaziyê. Zor spas. Zor spas. Belê bînerên hêja xweş tê vê çendê em gehiştine dîmahêka xeleka ebrûkeya bernameyê hewayê rojane êvara badînan. Hêviya min ev em şevin piçek xizmeta hewayên berêz bikin. Ta muhîn û xeleka kadiya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin dan bi xatira we.